خوشکو برایان هێژا تەماشاوانên خانی تیڤی دەماوە خۆش بە هێوی دیکەم ڕەوشاوە باش بە divê xelekê de çend mijarên me hene tije rexne û nirxandinin bi hêviya ku fincana qehwa we niha hazir be ji bo ku em dest bi mijarê xwe bikin. Ya Xwedê. Êdî heq kiriye ku em gelek tişta biguherin. Bi navkirinên gelek tişta biguherin. Dema ku PKK û APO û XAPO xwe wekî tevgerekî terorîst dibînin û di hundirê parlamentoya Tirkiyeyê de dengdanên didin vê meselehanê, vê helwesta hanê, vê diyardeya qanûnî an neqanûnî ku xwe wekî tevgerekî terorîst dibînin, êdî heq kiriye em jî li gorî qanûna XAPO û mîtê hinek tişta biguherin. Yanî çawa ku me navê APO kir XAPO em dikarin ji XAPO biguherin bikin tiştekî din. Ev heqê gelê Kurd e, dema ku bibîne hêzekî siyasî, tevgerekî siyasî, rêxistinekî siyasî heqwa sezerer û ziyanê digîne gelê Kurd û keda gelê Kurd xwîna zarokê gelê Kurd terorîze bike. Heqê gelê Kurd e ku helwestekî rexnegêrî, qerf û henekî bi vî serokên newnewî ku êdî ketiye qunaxa ewewî. Ewewî yanî belkî hinek Kurdên me yê bakur naz nekin ji ber ku dema min digot serokên newewî jî naz nedikirin. Serokê newewî wekî yanî serokê atomî, wekî qerf û henek yanî. Piştre me got serokên newnewî, qunaxa newnewî ji newewî ket qunaxa newnewî wekî pisîk e. Îja niha ketiye qunaxa ewewî, qunaxa heşeyê hezûra we qunaxa kûçik e. Kûçikî dema dirê dibê dike ewte ewt. A serokê wanî newnewî newewî bû, netewî bû, bû newewî, bû newnewî, bû ewewî. Ji ber ku ew vî XAPOyê hanê beramberî dewleta Tirk xwe wekî terorîst dibîne, rêxistina xwe wekî terorîst dibîne, kesek neyê nîqaşê bi mirinekê bere her nîqaşê bi APO re bikin. Bere herin ji APO re bêjin we çima qebûl kir. Niha tevgera XAPOçî qere îlan derdikeve û kêmasiyên vê qanûnê û nizanim çi qanûn hatî ber destê Murad Karaîlan û lê neriye û xwendiye û gotî erê û qebûl kiriye. Ji bo XAPOçî ev cemawerên ku heta niha li derdora tevgera XAPO çîne naz bikin. Ev qanûn çûyî Qendîlê û lê nerîne, hatiye Ewropa û lê nerîne dibin destê yanî di ber çavê Zibêr Eydar jî rê derbas bîye çi yekî XAPOçî were bêje ev kêmasiyê vê qanûna hanê di cî de nîqaşê pêr nekin tiv ser çavî wî kin. Tiv ser çavî wî kin. Ji ber ku ev qanûn, ev qanûna ku li parlamentoya Tirkiyeyê de îmzaya wan li bin bû, dengê wan li bin bû, wekî serkeftinekî ji xwe re dîtin. Terorîzekirina Masûm Qorqemaz û Mezlûm Dogan û Xeyrî Dêrmiş û Kemalpîr hemû bûn terorîst û ji xwe re wekî serkeftinekî dîrokî dibînin ku dewleta Tirk her tim teror örgütü, teror örgütü, teror örgütü baş e, teror örgütü baş. Em hêrs dibûn me digot çima navê wan dikin rêxistina terorê. Ava qebûl kirin. Yemekî ev tevgera ku li ser xwe qebûl bike ku tevgerekî terorîst e, ev ne tevger e. Ev tifger e. Ev heşeyê hezûra we gûger e. Ne tevger e.
دشبه چ يعني چ تشتي ناشبه تفگري آزادي خواز و رزگاري خواز گلان د دیروکê de دنیayê de hemû çênebî ne tevgera Başûrê Efrîkya ne tevgera Filistînê rêxistinê heta ne îran ne îta ti tevger li ser xwe qebûl nekir ku ew bi xwe navê xwe bike tevgerekî terorîst PKK û Xapo û hemû xapûçî qebûl kirin demekî hûn terorîstin demekî ev tevgera hanê tevgerekî terorîst li gorî qanûna mîtleşme û îtleşme û xapoleşme û tiştê ku di me dîtî yenî ev mesele zelalê yenî vegerin bendê yekê û ê di duan madeya yekê madeya di duan ji wê qanûna hanê qanûna rûreşî çi rûreşî me riyê wan berê reşe çi bêjim yani qanûna heşa hizûra we qanûna gûxwarinê nateslîm bûyînê a gûxwarinê vegerin madeya hewil a di duwa winê bibînin tê de eşkere û tekez û zelal û yani şirovekirin jêr nabe PKK û hemû aliyên kejeke jî tê binavkirin PKK kejeke û hemû rêxistinên girêdayê vê tevgera hanê terorîst îşê me jê tune ew ji ser xwe ew li ser xwe dibêjin ku terorîstin kî niha û pêv yani bêje terorîst yani tiştekî normal dibêje tiştekî ji rêzê dibêje yenî ne tiştekî hecêb ji ber ku PKK qebûl kir Xapo qebûl kir Cemîl Bayî qebûl kir Qere Îlan qebûl kir Zubêr Eydar qebûl kir hemû kesên di nava vê tevgera hanê di medya wê de di siyaseta wê de di rêxistina wê de di eskerê wê de li ser xwe qebûl kirin ku terorîstin mafiya li ser xwe nabêje mafiya li ser xwe nabêje terorîst PKK ji xwe re got ku ez terorîstim beramberî qanûna dewleta Tirk di hundirê parlamentoya dewleta Tirk wê noşîcan bi wê qenc û xweş bi wê helal bi li ser zikê we û li ser mehda we û li ser dilê we pê tirşne bi serokê we kir terorîst ev dawiya ku hûn li dû azadiya fîzîkî serokê we hîna azadiya xwe ya fîzîkî nedîtî we kir terorîst azadiya fîzîkî wê çi bike yani ew ê ca we û xwe we bide ber hev ev azadiya fîzîkî hûn jêr li azadiya fîzîkî digerin û ew we dikir terorîst gelî Xapoçî ha daxuyaniyê ku we dîtî rêxistina HPG hêzên parastina gel ne dikarî xwe biparêzin li hemberî Apo li hemberî dewleta Tirk bû rêxistinekî terorîst a herî xweş ku wilo dema tu ji wan re dibêje terorîst hêrz dibin lê dema serokê wanî newnewî û dewleta Tirk êdî dewleta Tirkî ji wan gotî terorîst ev qanûn şirîkatî di navbera dewleta Tirk û dewleta Xapo tevgera tifgera Xapo gûgera Xapo ku navê wê PKK û qejekeyî PG ev xort û keçê me ev rebenên ku hatine xapandin heta roja îro bi navê wan qaş û PKK xwe fesex kiriye lê hîna HPG heye PKK xwe fesex kiriye lê hîna kejeke heye çi dibêje HPG pîrozbahiya Fazlê Tebaxî ku li gorî vê qanûna hanê bi zav û tevgerekî terorîst e PKK ji dema damezrandina xwe li gorî qanûnê yani eynî wekî mîzan e wekî qapan wekî mestereyê em ê hemû tiştê PKK li gorî vê qanûna hanê binirxînin û bipîvin li gorî HPG Fazlê Tebaxê tiştekî pîroz e li gorî Xapo û qanûna Xapo û Amîtê bi zav û liv û tevgerekî terora nebû ji HPG peyama Fazlê Tebaxê berê me li azadiya fîzîkî a rêber Xapoyê a rêber Apoyê hey xwelî ser do serokê we yê newnewî serokê we yê ewewî we dikir terorîst hûn li pey azadiya wî ya fîzîkî ne mêrik azad e
تێرا خۆ خواردنێ دخۆ تێرا خۆ ژنار ڕازێ تێرا خۆ خەبەراش وەردەدێ تێرا خۆوە پیس دکە هەرن ji fuadkav bipirsin herin ji fuadkav bipirsin bê apo xapo çi ji wî got li ser telîfonê çawa wî rezîl kir herin jêr bêjin herin ji kadroyên PKK'yê kevin bêjin xapoyê ku dema li Şamê bû ji wer digot şervanên aregeke ku hûn bûn şervanên HPG xapo li Şamê li ser Me TV ji wer digot wekî kera hûn li pey azadiya wî ya fîzîkî diçin gerek hûn li pey mehkemebûna wî biçin gerek hûn wî ji êmiralî derxînin wî dicî di mehkeme bikin carekî li Lubnanê gerek hûn wî xazox bikin li kampa Bîqaê li cihê ku bi deha kadro bi seda kadroyên PKK dibin axa kampa Bîqaê hestiyê wan hîna hene herin wî li wê derê wî mehkeme bikin wî xazox bikin carekî din wî bibin Lolanê wî bibin Qendîlê wî bibin Xinêre wî bibin Zapê wî bibin hemû deverên PKK li wir heye û her carê e'dama xapo gerek bi destê we be ku hîna xapo li Şamê bû we dikir ker we ker dihesab û niha jî we terorîst dihesêbe û li pey azadiya xapo a fîzîkî li pey wê ne del pey wê bin kala bê xapo we di kur de derxîne xapo çi anî serê we çi anî serê gelê we çi anî serê malbata we heqwasa xizmeta dijminê gelê Kurd kir li Sûriyê bi Îranê re bi Sedam Husên re bi rejîma Tirkî re hûn li pey azadiya fîzîkî çavê wel azadiya fîzîkî a rêber xapoyê de bere çavê we ronî bi serokê we newnewî û ewewî di nava xêra Xwedê de yî û hayê serkirdeya PKK jî heye hayê Cemîl Bayîk jî heye hayê Cemîl Bayîk jî heye ku xapo net hepsê de yî hayê Sebrî Ok ajanê mîtê ê dîrekt ê sereke hayê wî ji cihê xapo heye bê çit xêra Xwedê de yî hayê hemû serkirdeya PKK ji rewşa apo ku rewşa wî ya fîzîkî rewşa wî ya tenduristî dewleta Tirk xizmeta wî de yî wî diparêze hayê wan teva ji rewşê heye û reben mebenê xapoçiyê li Ewropa û lê Bakurê Kurdistanê wan dixapînin azadiya fîzîkî a serok xapo berê wan li azadiya fîzîkî a rêber xapoyî kejeke rêxistina terorîst li gorî qanûna apo û mîtê ne li gorî me qanûna xapo û mîtê dibêje PKK û kejeke bi hev pelçîn dike slaş dixine bera wan û dibêje rêxistina terorî hemû tiştên girêdayî wê rêxistina terorê bûyî qanûn bûyî qanûn bû belge derbasî erşîva dewleta Tirk bû û Tuncer Bekirxan û Pervîn Buldan û Gulîstan nizanim kî û Quzê Kerê û Rêxa Dehşî hemû îmzaya xwe li binê wê xistin sezayê temelî maşallah ji Xwedê re Mihemed Selewat ne bi destê xwe bi qûna xwe wê qanûna hanê îmze kir bere serê gelê Kurd sax be hemû şehîdên gelên Kurd li gorî vê qanûna hanê terorîze bûn û keda Kurda keda ehlê Dirbêsiyê û ehlê Amûdê û ehlê Dêrikê û ehlê xelkê Efrînê û Kobanê ê ku din piştgiriya vê tevgera hanê kirin li gorî qanûna xapo ev hewldanên gelerî ê piştevaniya tevgera PKK'yê dikirin wê çaxê hemû terorîze dike hemû mehkûm dike berxwedana Mezlûm Dogan di zindanê de helwesta Mezlûm Dogan li hemberî dozgerê dewleta Tirk hemû terorîze dike çi tiştên eskerî û sivîl eşkere dibêje ji damezrandina PKK ev hemû karekî terorîstî ye berî ku PKK şerê çekdarî li hemberî dewleta Tirkî li dar bixwe ji damezrandinê ji heftê û heşta heta roja îro hemû terorîze bû
كجكا چه دبيجه تفگرا تروریست لگوری به قانونی كجكا بانكر كو هر کس برحي بازي طباخي تفلي تيكوشينا جيانا آزاد مالا من شمي برازا وجان يو اواناش برخو فتي ناكن قي شرم ناكن قي قياي شرم ناكن قياي يعني ما كسك يقولوش برخو فتي بيقولوا لا نفسي هي خولي سرنو تكوشينا آزادية وجيانا آزاد آكون بحث دكن لغوري قانونا خاپو تروریزه بوی تروریزه پازه طباخشی دناویده چی وند بیجن هر کس نا هر کس ون هرن ون تنیبن من اما از وکی کردکی وکی نویسکارکی وکی روشنبیرکی وکی مدیا چیکرکی ون چناوی دکن دوان واره هانه ده كيم زيدا لفو تفقركي ما حي از قبول ناكم افتك وشينا ويا سختكا اجيانا سختكار اجيانا كولا استفلي بينابم استفلي بازي طباخة معصوم قرقمان ستانيد بم تفلي بازي طباخة اكل همبري دولتا ترك داگر كربو نما قوتنا داگر كرب كارتينن حتى بري دو بارو بيرار دو قوتن دولتا ترك داگر كر هوشنگ عميل دولتا ترك آجان دولتا ترك و پراج دو اردوغان دستينه و پراج نظام جبيته دستينه و دركت كو خاپو مزن خاين مزن دركت كو حمو تشتي لغوري د پارلمانتويا تركي خو محكوم كرن خو كي تفگره كي تروري قبول كرن يعني تشتي كل سرمة دقوتن كراسي خوي جني جلي خوي جني توان بارين خوي جني آجانتيا خو خيانتا خويا جني آكو بدولة ترك ذكرن داوية السرمة لي داوي أشكره گلکی باش يعني از دیسا دوباره دکم از نلدیجی آشتیه ما از لگل آشتیه ما لی آشتیه کی برومت آشتیه کی کمافی کردان ناز بکده دستوره تركي كردان از بك فدراسيون جامعة ام ديننا عليك كردات دستورها تركي دوار ناس كرد هنا لفي ولاتي كرد هنا لفي ولاتي دستورك دل تركيا شباب لفي ولاتي كنافي وي تركيا 20 مليون كرد هنا 10 مليون كرد هنا 5 مليون كرد هنا 5000 كرد هنا كرد تنا وخابو في تشتي هاني وان داخوازي هاني نجات پرستيا كيفن ونتوى پروريا كيفن ونزانم چه وسختكارياوي وخيانتاوي چه جربن وجواكا قونولوجي وجواكا نزانم اوكولوجي اوانا تشتين باشن نوجنن وخيرا خودين وايكو بحثا بيجي قالي كرد بيجي كاني ما فهمه كاني ناس ناميامه دوی قانون آهانه ده ویا کفنه پرست اویا نزان غشیم آجان دولت ایه کرو های خالی سر کرو سرو کیتا تشتک نما خاپو چی سرو کیتا خواه اوتا و معلوماتا تا حمو فرد دولتا ترک تشتک نما ويجمر در كيفن قراتي مراتي بكن ودلي هفدو خوش بكن سروقاتي تسليم ناب سروقاتي بتنا سري خدر سبيكريو وبافي تشقماق وبافي جوجومجو وحجي دوقماق وافكس مسك سر سوشيال ميديا وسر تويتر در كيفن وإيريشي مدكن شما يابو ام رخنا لبكاكي ديكن ام نرخنا لاشتيه ديكن ام لقال اشتينه بو وميتي حشاي حزورة وقونكية ابناشتية اف قوادية ابناشتية تحق واسا خوش دولتا ترك داغ دولتا ترك ولد سياري وتجي بيجي عاشقتية كي ديروكي وقاوكي بينغاوكي دروكي كروك خولي سر دولتا ترك تسوارتي ناصر وكاتيزانه إدل بي سروقاتي بمشي على من سروقاتي ويتد كرد درخينه ويتد كودور درخينه
سەرۆکاتی ئەس لەگەل ئاشتیێمە لە دژی خوین ڕژاندنە تەوش و ڤاڵە ئاکو پەکەکێ دەکرد ئەس لە دژی چەکێ پەکەکێمە پەکەکە خۆ فەسخ دەکە خۆ دەچڕینە و خۆ دەدڕینە و خۆ دەچەوا دەکە گەلێکی باش لێ دەما کو پەکەکە چیرۆک و چیروانۆکێ خوا و قولولکێ پیرعەبۆکا ئێک و دەولەتا ترک لە هەفکری وەرە لەسەر سەرێ کووردا بکە فەلسەفە و مانیفیستۆ و مانیپیستۆ و پارادیگما و قوزێ کەرێ و ڕێخا دەحشێ و ئەvê ئەس دژی وێمە دەما زبێر ئایدار دەرکەvê bi navê ya dibê hûn vê mesela hanê nas bikin dema şevanê hêja ev çend salên PKK îsrar dike yekîtiya netewî û yekîtiya netewî ji bo vê sextekariya hanê vê xıyaneta ku xapo kirî Kurd hemû bike şirîkê vê xıyaneta hanê lê Kurd neçûn çend heb tekûş mekûş û erzan û sistopisto çûn civat mevatê wan çend heb kurtêlxur û keysebaz û oportunîst diçûn civatê wan xwe jî nas dikin wê temaşe jî bikin wê tif xwe jî bikin lê gelê Kurd neçû û kongira netewî û qûngira netewî ev ne kongir e ev qûngira netewî kunûnertiya wê zibêr Eydar û Remzî û Adem Ozon û Nolîfer û ew çi ye Zumrût çi ye ev kesmesê tekûş mekûşê PKK li vê derê ev ne kongira netewî ye kongira netewîya Kurdistanê wê vê xıyaneta hane şermezar bike eger vê xıyanet têkiliyên dewleta Tirk bi PKK re bi Kurdistana Iraqê re wekî xıyanet didîtin têkiliyên ekonomî û siyasî û tiştên bi vîrekî ku li Kurdistana Iraqê herêmekî federe ava kirine wekî xıyanet nizanim çi û ew herin qûna xwe bidin dewleta Tirk û ji mafê Kurda dakevin û bêjin ev e mafê Kurda em herin entegre bibin bi dewleta Tirk re em entegre bibin tiştekî Kurda tê ditin nebe û xwe wekî terorîst bibînin ha xwe wekî terorîst Celal Talebanî qebûl nekir ku kongreyekî çapemeniyê qebûl nekir ku PKK wekî rêxistinekî terorîst were binavkirin Birêz Mesûd Barzanî qebûl nekir daxuyanî wî tinê ku rêxistina PKK wekî rêxistinekî terorê were dîtin xapoyê we serokê we yê newnewî û hewhewî qebûl kir ku win terorîstin û ew serokê we ye vê meselê baş nas bikin dema ku dixwestin hemen kongira netewî û hemen yekîtiya netewî ji bo vê sextekariya hanê gelê Kurd bikin şirîkê vê sextekariya hanê lê gelê Kurd ne li Bakurê Kurdistanê ne li Rojavayê Kurdistanê xapoçî mapoçî tenê wê şirîkê vê mesela hanê bin Kurd ne şirîkê vê teslîmbûn û vê xıyaneta hanê Kurd xwe teslîmî nakin ez xwe teslîm nakim ez ji kum û kolozê kalê xwe ji xencer û tivinga wî ferî dikim ez ji xwîna apê xwe welat ez xwîna apê xwe diyar ez ferî dikim ez xwe teslîmî dewleta Tirk nakim ez doza gelê Kurd teslîmî dewleta Tirk nakim ne teslîmî dewleta Colanî ne a Tirk ez nakim ji ber ku berî PKK em Kurd bûn û piştî PKK mê bimînin Kurd û heta em têkevin bin a xasar em ê Kurd bimînin û mê Kurd bijîn mê parastina gelê xwe û mavê xwe bikin heta dawî ez yekî wilo qerara me ev e îrada me ev e xapo çi dike çi nake xwe difiroşe dewleta Tirk ca xwe û xweyê xwe û elê xwe û rêxistina xwe difiroşe dewleta Tirk îşê min jê çi ne eleqeya min bêtin heye xapo ca wî Tirkê min ca min Kurd û bavê min Kurd e û Kurdê Kurd ne Kurdê wilo ji rêzê jî Kurdê ku di nava tevgera azadîxwaz û tevgera niştimaniyan a netewa Kurd kalê min jî malbata min jî di nava vê xebata hanê de me cî girtiye
ام ne wek xapûn yanî xapû bavî wî kakiyê kalkî wî apî wî kes nizane yanî xelk min az dike eş kîjan malbatê me eş kîjan eşîrê me me çi kiriye kalê me çi kiriye bavê me çi kiriye malbata me çi kiriye dîwarê kurdewariyê de me çi kiriye em ji ber xwe fedî dikin em ji kurdewariya xwe em şerm nakin em pê serbilind in û mê biparêzin xapû diğeyîdi baxçelî diğeyîdi diwerim diteqi dipeqi dipijiqi bi kêfa xwe ye xapû çî diqeherin wê midî nizanim bi çar dîwar şeş dîwar li dora wan ama serê xwe li şeş dîwar axin heta niha me xwe parast me xwe ji rejîma behs parast me xwe ji rejîma tirka parast me xwe ji PKK jî xapandina çîrokên PKK heya dereceyekî baş qûnaxekî baş me xwe parast û her wiha em ê berdewam bikin. Ev qehremanê hêja ev şehîdê hêja Masûm Qorxemaz bi navê Kod Egîd yek ji damezrînerên PKKyî berî tevlî tevgera PKK bibe li gorî hin agahiyan ku hevalê tevgera Kawa bû. Masûm Qorxemaz di emrê xwe yê biçûk de tevlî rêxistina PKK dibe û di nava hêzên çekdarê PKK cî digire wekî komutanekî wekî fermandarekî di bûyera pazê tebaxê ku naz dikin cih û cih digire û rol werdigire û pêk tîne wekî lehengekî Kurda wekî nirxekî Kurdayê netewî tê qebûl kirin. Masûm Qorxemaz di 27 meha Adarê li Çiyayê Gebarê tê kuştin. Kar û xebata Masûm Qorxemaz li gorî qanûna Apo hemû teror teror e. Qanûna Apo heq dide dewleta Tirk Masûm Qorxemaz bikuje ji ber ku PKK kejeke rêxistinekî terorîst e. PKK êrişî dewleta Tirk dike û mafê dewleta Tirkiyeyê ku xwe biparêze li gorî qanûna Xapo û Mîtê û Dew Partî û Çeqelmas Partî. Ev dibe zelal be. Masûm Qorxemaz bi fîşeka dewleta Tirk nehatî kuştin. Bi fîşeka PKK hatî kuştin û daxuyaniyê Apo jî divê warê hanê de gelek cara me behsa vê mesela hanê kiriye. Di wê fotoyê ku me ji we re pêşkêş kir ez texmîn dikim Selahedîn Çelik jî tê de hazir bû. Ez nizanim Selahedîn Çelik behsa bûyera kuştina Masûm Qorxemaz kiriye şehadeta xwe derbarê wê de nivisandiye bûyî pirtûk bûyî meqale bûyî nivîs ez vê jê neagehdar im lê ez hêvî dikim Selahedîn Çelik vê mesela hanê ji raya giştî re êdî dem hatiye tiştê ku PKK ji tirsa PKK yan jî çi sedemî be ku Selahedîn Çelik nedigot dem hatî ku Selahedîn gelek tişta bêş tiştê ku hînan negotiyî bêş. Piştî ev emrê ku dev dûrî PKK ket ev û PKK niha xwe terorîze yanî xwe wekî rêxistinekî terorê dibîne. Gelo Selahedîn Çelik, Selîm Çûrûkaya, Sarî Baran, Mehmet Can Yüce, Salih Aras û bi seda bi hezara kesên ku di nava PKKyê de cêgirtin û ji PKK dûr ketin gelo qebûl dikin ku Xapo û dewleta Tirk wekî rêxistinekî terorîst wan binirxînin li gorî wê qanûna hanê li gorî madayekê wê ya didwa ya na. Na dibê helwest hebe. Dibê bersivdayîn hebe dibê ne bêdeng bin. Masûm Qorxemaz Egîd ku heta roja îro dosya wî yanî kes nizane lê çawa hatî kuştin lê dizanin ku fîşek ji pişt lê ketî. Kî ew fîşek lê xistî çawa lê xistiye bi çi rengî ne zelal e. Ev koma berxwedan dema ku
كاسيتكي لسر عقيد شيكر حموستران لسر عقيد شيكر قالوا دزانين كو بفيشكا بككي هاتي كشتن نوكي كنت بيجن كمينا دجمن دو بدا حزارة عسكرة ونزانم شو فان قرا بالغ مر بالغ يعني اريد بكو كمين هبه دبكو بافشون هبه لفيشكا بككي ليكتي نا دولة هاترك خيانة دبيجن بمراي خانت اي خانتا نزانم كي كرو هاي كرو اي خانتا مزن خابوي مزنه خابوي بچوك نه مزنه تفقر اول بنجها وي ابو ورجم محمد جهاد شنر بيجم محمد جهاد شنر افيا نزانم خاينه ساري باران خاينه حواله ميتي وما كشف كريه هر ساري باران بكش مثلا میناکز ده بيجم وهر جم ساري باران بيجا فايق خاينه حواله ميتي هر فايق بكش وبشيت فايق بكش از تبكم سروكي ارجكه ساري باران جي والغوري مثلا ميناك ده بيجم وهر جم صلاح الدين شليك بيجا صلاح الدين شليك دوران خلقان ما كشف كرين وخاينه حروي بكش خافو ولو ذكر وان برا حوالي خو برا حدود دا وحوالي خود دا كشتن بدستي حوالي خو واشخل وان تماشا ذكر وطرو سروكي نونوي وديكتاتورية اخوا وستالينيزم اخوا بفيرنجي افاكر بفي فتنه وفسادي وقلاجيه نافا بكاكيد كسركيشياوي خابو بفيرنجي بفي شيوازي بردوام كر معصوم قرقاماز نهاد بمقي حتى نها هناك مروي وي حتى نها بلكي هنا حوالي بككينه دكارن وگرن و به دوسيا هاني دي سابكن كي معصوم قرقاماز كشت وجبرچه لگوري هن آگاهيان كوغي هاشتن ميكوش كادرين PKK كل لبناني بو دسالين نوت و چار نوت و پنج خاپو د چو لبناني لهن مالن ريخستني كو معصوم قرقماز لوربو د چو لور دگريا تكليف دكر جارك يك كادرين PKK جيت برس خير سروكي مش مسئله دقوت يعني هفال عقيد هناك نفيسي وي هن دفتري وي وشارتي هنا لفر وشارتي ام نزانن لكي دري از ليت گرم بلكي از وان نفيس و دفترا ببينم اجا اف كادري PKK كدفش PKK بردائيه شاهده وي بو يراهاني ديد بچاوي خوا بيچوا آپو وكي دينا لهما بلككي هما كاغتكي كو معصوم قرقماز لبش خوهشتيه كهلا تشن سر هبن نفيس هبن رخنه هبن تشتك هبكو علاقه وي بابو هي ترسكي ولو هبو ده هندري ديوارا ده قنجك منجك ده باني خاني ده خابو نتني هن كادروجي تكليف كربو كو دندري خاني ده باش بگرن ديمكي وي چاغي بيشتي يعني معصوم قرقماز كو جيانا خوش دست دابو بچند ساله نيزي 10 ساله ديسا خاپو دوي پرساهاني دابو قالوا معصوم قرقماز كاغت ماغت نفيس تكست لدو خو هشتنه بحصامتيت كريه انا او ترس ددلي خاپو دابو و دقاريه ما بس تعمش في مسألة هاني استجاري نكارم خاپو بيري بكم جكشتنا معصوم قرقمازو وجا هر خاپو چي فوتوي وي درخيننو وسترانا وتشتاو وقهرمان عقيدو وريبر عقيدو لنا بيجن كي عقيد كشت وجبرش عقيد خات كشتن ودوسيا وي دناوا ريخسني ده حتى روجا ايرو وكريه وخاپو غوتيه
تێکستێ خوا پرتوک مرتوکێک و بناوی وی دەرکەتم ئیشارە تاغێ مەسەلاهانەی کریجە دەبێژە ئەرگە نەکۆن و نزانم جیتم و نزانم چێو و شاهین بالیچ و نزانم سەلیم چروکەیە و سعید چروکەیە و سەرخوا داوێژە و داوێژە تاوانباریە داوێژە سەر کەسێ در خاپۆ ولۆ بوو نەهاژی ولۆیە نەهاژی di noteyê xwe tiştê xwe dawî de êk û şandî ji qadr û madr û perwerde merwerde dibin li ser îtleşme û mîtleşme û li ser xapûçîleşme baxşelîleşme perwerde dibin dîsa dev davê ji kadroyên PKK êkevin êk û li hemberî xapû sekinîn êk û ji xapû re gotin na wekî mamoste Selîm Çirûkaya Selîm abê xapû dîsa êrîşî wan dike rehet rûnanê yanî nabêje xelas qediya nizanim çi na xapû yanî niha em rexne li PKK dikin em rexne li xapû dikin lê di eynî demê de di eynî zeman de em rexne li mît dikin em rexne li dewleta Tirk dikin li plan û berjewendiyên mîtê li dijî gelê Kurd dikin em rexne li vê jî dikin xapû pir rehet dikare ew mîtê çawa li hemberî Sakîne Cansız planekî çêkirin çawa li Parîsê bû yerekî terorانeyê mezin kirin li hemberî jinên Kurda pir rehet dikare li hemberî min li hemberî Selahedîn Çelîk li hemberî Selîm Çirûkaya li hemberî ev kesên ku PKK bi tundî rexne dikin pir rehet dikare bû yerên terorane ê bi vî rengî ku şirîketiya her duwa ku nema yanî îdî em nikarin wan ji hev qut bikin yanî apû û mît bûnî yek em nikarin bêjin her du na yekin yanî destekin helwestekin biryarekin kiryarekin li dijî gelê Kurd dixebitîn û wê bixebitin dibê gelê Kurd jî heşyar be ji vê meselehanê ne ku bitirse û têkevin rewşekî alarmê na ne vê ana mesela çi bi me bê her kes wê zane yanî PKK û dewleta Tirk e çi bi Selîm Çirûkaya bê çi bi Salih Aras bê çi bi Selahedîn Çelîk bê li van welatê hanê li dervayê van welata jî çi bê naz bikin ku yanî xapû û mît li dû vê meselehanê ne bêdidilî yanî dîrek tawanbarî diçe li ser wan li gorî agahiyên gihaştine me gerek rêxistina PKK hemû deverên ku dibin distê wan de ne cih û deverên eskerî teslîmî dewleta Tirk bikin teslîmî Kurdistana Iraqê nakin ew ê teslîmî dewleta Tirk bikin yanî nabêjin ku ev dever ê Kurdistana Iraqê ne Partî Demokratîk Kurdistan dayî wan di demekî de dema PKK digo Kurdistana serbixwe û azad lê niha çi devera jê vedikşin didin dewleta Tirk ev biryar e lê PKK û serkirdeya PKK çawa ku wet qanûn jî dît yanî Cemîl Bayîk nayê Ewropa Murad Karaylan nayê Ewropa bi seda bi hezara cinayet distiyê wan de yê werin Ewropa çi kî wan bihewînî werin kîjan welatên Ewropa dîrekt ew ê dewê li hemberî wan vebe ev hemû kesên ku bûne qurbaniyên vê rêxistinahanê nayên Ewropa ji ber vê ji ber cinayetê ku li Ewropa kirin ji ber ku cinayetên li welêt kirin li dijî gelê Kurd wê li kur bin ya wê li cem Îranê bin ya wê li cem malbata Talebanî bin çend vîleyê wilo ji wan raw bikin parastî û dewleta Tirk çawa ku xapû diparêze wan jî biparêz tiştekî bi vî rengî heya ku bimirin yanî heya ku wilo ew jî jiyana wan biqede xapû amadekariyê partiyekî dike ji bo ku bibe bingeh yanî çawa ku İsmet Önün û Mustafa Kemal CHP çêkirin û piştre cehemîn lê CHP ma Kemalîzm ma xapû jî
نها پارتیا خو چی دکه پارتیا کومارگر دموکراتیک جمهوریت دموکراسی پارتیسی JDP نها آمده کاریا وان دکه جبر کو گارانتی یعنی تنه یا پو سینور حشته ایده جحمی گبر بود دبی جوریک مبروک یوی هبن یعنی کووی مثلا هانی بردوام بکن کووی خاپاندن و سختکاری هانی بردوام بکن جگلی کرد يعني فابريكايا چه حسن خيري قربانا حسن خيري بن أنا زانم يكي خاينكي ولو دناوا ديروكا قلي كرد لباكوري كردستاني بيسترين خاين جنيترين خاين كو دركب از خابو بيبيفم مقايسة بكم يعني أزنابينم يعني يكي وكي خابو هبه ريخصناكي بفيرنجي نهات خوازن آماده بكن لي مترسي ناوه مترسي ماينا PKK وسلاحي PKK وتشكي PKK لقاري كارتا دولتها ترك عسكري هيزن دولتها ترك عسكري نا رسمي نا يعني هيزن دولتها ترك ناسكرين يعني لي وكي PKK وكي قروجين دولتها ترك اللي دهندري كردستان عراقي ده وكي جحشن دولتها ترك اللي دهندري كردستان عراقي ده هريما قاري ده اگرمان خطرياوي پرمزنه از شومه قاري از ده 1070 هاوينا ده 1070 از لقاري بوم ومديد قاري وبرقاري وسياني وهبونا PKK الويدري از چمي خازر از الويدري قريامه ده 1070 سالين بشتي ويجي دماكو ام وكي توريست از شوم كردستاني ده 1022 بو 23 بو تشتكي بلو ديسا او هريمين تورستيك حمود بن ارمانجا بومبا وفي شكل PKK دي يعني هريما قاري جبو هريما بحدينان روشكي پر خطري اگر بمینه دسته PKK ده روشكي اولهي پر خطري چه دکه لو ما از دبیم بقی هريما كردستان جوه مثلا هاني هشياره قالي كرجي هشياره اگر PKK نمینه دبيب تمامي نمینه هبونا واني عسكري نمینه يعني دولتها ترك تيكه في قاري وخطريه دولتها ترك بلكي إيريشي توريزم هناك بومبا يعني بإقونوميا هريما كردستاني أو لهي هريما كردستاني بلكي وكي PKK نليزش بركو PKK پر خرابي پر بيستي كريه لي أزلدجم هيزا ارتشا ترك ده هندري كردستانا باشور ده هيزكي داگر كره ارتشا دولتا ترك ارتشا دولتا خاپو هيزا واني عسكري لهندري كردستانا باشور هيزكي داگر كره هيزا PKK جي هيزكي داگر كره ويا ما بريجي قوتي وزناجي دوباره دكم اف دبي زلال بي يعني لو ما وان مترسيه هان بيستي ديتكو از بينم زمان وهش يعني زنجلي هشياريه لزنجلي هشياريه بدم وبتنديجي رخنه بكم هبونا دولة ترك هبونا رخصنا تروري PKK وهفكاريا دنابرا هردو آليان ده كو روشا باشوري كردستاني أولهي أوكونومي تيخ النافا مترسيين مزن كو زرر وزيان بگينه از منايا كردستانا فدره بگينن جواكا كرد بگينن سيفيلين گلي كرد و جواكا گلي كرد لباشوري كردستاني بيوستي ديد كو از ويجي وينرينه وي هشياريه جي بوره پارو بكم لور استم داويا وي خلكي حتى خلكي دن مجاركي دن ناوا خير وخوشيه ده بمين